Inneke entel alîmul hekîm. Xaliqê alemê di Qur'ana pîroz sûreyê Mumtehîne ayeta şeşa da wiha dibêje, Leqed kane lekum fîhim uswetun hesenetun Belê. Limen kane Belê. Limen kane yercullahe vel yevmel ahire ve men yetewelle fe innallahe huvel ganiyyul hamid. Belê. Leqed kane lekum fîhim muheqqeq dibe ji wara di wan da yanî Hesnê Îbrahîm û men amene me'ehu uswetun hesenetun mînak û û nimûne örnekê xweşik di wan da hene. Ji kî ra? A îja lekum weka bedel ji pêş wê lekum va lîmen kane yercullahe wel yewmel axîre ji bûna wan kesê ku rê umîda leqabûna Xweda dikin wel yewmel axîre û roja axretê dikin. We men yetewelle fe innellahe huwel xeniyyu kî ku pişta xwe bide vana yanî wan örnek û nimûne negire, xwe ji kafira neqetîne û nava xwe kafira ewk neke, yanî tedî wekî ku Xweda di ayetê berê de ji erz kir, yanî go xwe ji yanî wila kafira dûr bikin. Yanî meznatiya kafira, dostaniya kafira xwe jê dûr bikin. Îca kesek ku yanî van hukm û ehkamê Xweda pişta xwe bide, wemen yetewelle fe innellahe huwel ganiyyul hamîd. Xwedayê Teala zengîn e û Xwedayê Teala layiqê hemdê ye. Hemdê wî tê kirin. Belê. Thumme kerrere el hesse Em nehatine wê derê. Em hatine wê derê ne wisa? Li wê ez hûn. Thumme kerrere el hesse alel ittisai bi Îbrahîme we qewmihi teqrîren we tekîden aleyhim. Di pey de Rebbê Alemê tekrar kir, kerrer, tekrar kir el hisse, teşfîqa alel ittisai li ser usweta, li ser mînakkirina örnek û nimûne standina bi Îbrahîme we qewmihi, bi Îbrahîm û qewmê Îbrahîm, ev ya teqrîren we tekîden aleyhim. Ev ya yanî da tesbîtkirin û da pekiştirmişkirin, vurgulamişkirin, îlla vana ji xwe re nimûne, vana ji xwe re uswet, vana ji xwe re mînak û örnek bigirin. Belê. Welîzalike cae bihî musadderen bilqesemî. A Rebbê Alemê anî hem de di serê wî de ji qesemê anî. Belê. Ku got çi? Leqed kane. Yanî weka bêje Uqsimu leqed kane lekum. A ew lama wî lama cewaba qesemê ye. Yanî Rebbê Alemê sankî son dixwe dibê di wan de yanî di Îbrahîm û û evê ku îmanê pê re anîne di wan de uswetê hesene ji we re hene. Çima? Li'ennehu'l ğayetu fi't-tekîdî. Belê, çunkî ev e yanî usweta Îbrahîm û qewmê wî ye. Ğayeta tekîdê ew e. Yanî ku belê sankî ev li'ennehu em racê bala qesemê va bikin. Qesem eslê le qesem. E? Qesem e li'ennehu ev qesem ğayeta tekîdê yanî sona tekîdê bi sondxwarinê tê kirinê ya. A, eyn wisa ye. E, li'ennehu ev qesem el ğayetu fi tekîdî yanî so xayet Yanî sona tekîd yanî ku indî meriv tiştekî ku bixwaze bide pekiştirmişkirin indî yanî meriv meriv son dixwe ji piştî sondê wê pê de tişkî tine. Belê. We ebdele en qewlihî lekum kiriye bedel ji pêş lekum ve qewlu lîmen kane yercullahe wel yewmel axir. Me got leqed kane lekum dibe ji we re îya ew kî ne jî bedel ji pêş wan ve lîmen kane yercullahe wel yewmel axir. We eqebehu di eqîbê viya de di aqişa viya de di dewama viya de Rebbê Alemê kiriye çi? Bi qewlî, bi gotina xwe, We men yetewelle fe innellahe huvel xeniyyu. Kî pişta xwe bide vî vê dûrmehanê, Rebbê Alemê kî yanê Rebbê Alemê dibê yanê xwe ji willa a kafira dûr bikin. Ê a kesê ku pişta xwe bide viya. Yanê dîsa ev welîtiya kafira bide dewamkirin. A, Fe innellahe huvel ganiyyul hamid. Felem yetruk new'en mine tekîdî, Rebbê Alemê tu çeşîtkî bere nedaye ji tekîdê. Îlla cae bîhî îlla aniye. Yanî ewqas li ser vê meselê Rebbê alemê sekiniye ku temamê qismê tekîda û sonda û ewka temamî îstîmal kiriye. Belê. Em derbas dibin. Asallahu en yec'ale beynekum ve beynellezîne adeytum minhum meweddeten vellahu qedîrun vellahu gafûrun rahîm. Belê. Asallahu hêvî heye. Yanê belkî hûn jî dizanin wê ana di vir de jî bibêje me însanê mezin milûk dibin, sultan dibin, alim dibin. Tu tişkî jê re bêjî yanî ew tişt ku kesîn wê bike jî dibê dibe dibe ev tişt dibe wisa be ya belkî belkî ev tişt bibe filan gibî nabe wê kesîn bibe. İşte ev esa esallahu ew jî ji wî babî ye. Yanî kesîn e ema Rebbê alemê bi zimanekî daha nazik daha mibarek dide îfadekirin. Esallahu en yec'ale hêvî heye ku bigerîne Xwedayê Teala beynekum di nabeyna we de we beynellezîne adeytum di nabeyna wan kesê û neyartiya wan dikin minhum adeytum minhum mewedet en yec'ale minhum meweddeten bigerîne ji wan hizkirinekî. Aha yanî piştî ku Xwedayê Teala ewqa li serê şidandiye gotiye xwe ji wan dûr bikin û tabî merivê wan in, eqrebayê wan in, ev ya pir li wan giran li misilmanan ji wan jî giran hatiye, îndî Rebbê Alemê gotiye dibe ku ji wan hizkirinekî Xwedayê Teala bigerîne. Yanê mesela îşaret dibe fetha Mekkeyê va dike ku Mekke fetih bibe û wan însanê ku ewqasa win di neyartiya wan de di ewka wan de win berdikevin, ew misilman bibin û hizkirinekî tekrar çêbe di navêna wan wan de. Wellahu qedîrun, Xwedayê Teala ye ku qadirê ser her tiştî ye û Wellahu xefûrun rehîm, Xwedayê Teala ye jî ku xeta û guna efû dike û rehîm e, xwî rehm e di navbeyna we de ku ew ê vê hizkirinê disa bide peydakirin. Welemma nezelet hazihil ayatu, wextê ku van ayetê hanê nazil bûn, Belê, teşeddedel mu'minûne fî edawetî âbâihim we ebnâihim we cemî'î eqribâihim minel muşrikîne we muqataetihim. A indî şidandin mu'mina fî edawetî âbâihim. Di neyartiya yanî ewkê xwe da, bav û kalê xwe wan da û we ebnâihim zariyê xwe da we cemî'î eqribâihim temamî eqrebayê xwe jî ku minel muşrikîne. Ku ev bav û kal û zar û eqrebayê wan ji mişrikan bin, neyartiya wan şidandin. Got, Tamam, yanî meselekê de îp qoptu, yanî benê navbeyna me eleqa me hate birînê. We muqataetihim û yanî qet'a wan kirin. Qet'a wan birîn. Felemma re'a Allahu azze we celle minhum el cidde we sebre alel wechi şedîdî, Wextê ku Rebbê Alemê vê ciddiyet û sebrê li ser vî şekl û û terz û û uslûbeka şiddetlî dî ji wan û wetewwele et-temenniye wetewwele et-temenniye lis-sebebillezî yubîhu lehum el-muwalate wel-muwaselete. Belê. Ev wetewwele me'ata bi ser çi va bikin? Felemma ra'a Allahu azze ve celle minhum wetewwele et-temenniye û ya wetûle temennî. Wetûle Newsa. Wetûle temenniye li sebeb lezî. Felemma ra'a felemma ra'a minhum el cidde. Ciddiyet ji wan dî. Û felemma ra'a Allahu azze ve celle tûle temennî. Ji wan dî Yanî ku dirêj dirêj vana temeniyê dikin. Li sebebî lezî eva temeniya wan heye ji bûna viya jî. Li temennî li sebebî lezî yubîhu lehum el muwalate wel muwaselate. Sebebekî ku bibe sebebê îbahekirina yanî caizkirina tekrar dostaniya wan û îlîşkiyê wan eleqeyê wan çêbibin Evana dirêj dirêj biya ji ber ku temennî dikirin rehîmehum ev ya cewaba lemê ye. Ha felemma raa rehîmehum Xwedayê Teala rehmê li wan kir feweadehum soz da ji wan re teysîre ma temennewhu got ev tiştê ku hûn temennî dikin ew ê rehet bibe. Felemma yessere wext zemanê muyesser bû rehet bû feteh pardon felemma yessere fethe Mekkete as. Azferehumullahu bi emniyetihim. A wextê ku fetha Mekkê wisa rehet rehet çêbû, a Xwedayê Teala azferehum Allahu bi emniyetihim. Bi van heyalê wan û bi wan tiştê ku wan temenî dikir, wan temeniyê wan Xwedayê Teala muzaffer kir wan. Yanî wan muzaffer kir bi wê temeniyê. Yanî ku tekrar muwalata wan û muwaselata wan çêbû. Feesleme felemma yesere feesleme. Ne wisa felemma yesere fethe Mekkete asferehumullahu bi emniyetihim û feesleme qewmuhum qewmê wan musulman bûn ew ew wallahu alem esfere be cewaba lemayê û feesleme û ji edba bi ser ve ya asferehumullahu bi emniyetihim feesleme qewmuhum qewmê wan musulman bûn we temme beynehum û temam bû di navbeyna wan de çi minet-tehabbi we tesafî ma temme. E. Û temam bû di navbeyna wan de tekrar tehab yanî hiskirin we tesafî tekrar samîmiyet û safiyet ma temme û tiştek temam bû. Yanî weka ve son derece tekrar çi çêbû ev qaynaşma û samîmiyet û ew îxlas çêbû di navbeyna wan de. Belê. Weqîle tezewece Resûlullahî sallallahu aleyhi ve sellem Ummu Hebîbe, Peyamber selam qîlê gotiye zewiciye bi Ummu Hebîbe re, felanet inde zalike erîketu Ebû Sufyan. Dibê ew çaxê nerm biye, nerm biye wê çaxê erîketa Ebû Sufyan. Yanî erîketa wî belê belê. Erîket tebîetê wî yanî ha. Yanî ew ê neyartiya wî ya ku qumtantiya temamê muşrika dikir û wan bi ser Pêxember de aleyh selam dianî. Wextê ku Pêxember selam bi Ummu Hebîbe re zewiciye, Ummu Hebîbe mêrê wê belê mêrê wê kî bûye? Li Hebeşîstanê mirted dibe. Navê wî çi Binu Cehş e? Ne wisa? Na na Emr Emr Binu Tişekî Emr e navê. Ne Bin Cehş ne ne. Deqekî belê belê wan dibêje a belê Ubeydullah bin Cehş. Wey ji xwe dibêje tamam. Westerxet şekîmetuhu fil edawet çiçkî çiçkî mena cep çiçkî telefona xwe kêm ke ew dide. Pir dengê wê zêde ji wî yanqî dike çiçkî xêra xwe iyara wî kêm ke. Westerxet şekîmetuhu fil edawetî. Û indî yanî ew sertiya neyartiya xwe çişkî sist kir, sist kir. Ebû Sufyan çişkî sist kir a. We yanî piştî ku Pêxember selam zewicî bi Ummu Hebîbe re. We kanet Ummu Hebîbe qed eslemet we haceret me'a zewciha Ubeydullah bin Cehş îlel Hebeşetî. Ev Ummu Hebîbe musulman bûbîye, hîcret kiriye bi mêrê xwe re Ubeydullah bin Cehş bar Hebeşistanê ve. Fetenessere ev Ubeydullah dibe xiristiyan we eradaha alel nesraniyetî û wê zorlamîş dike, îrada wê dike divê tu jî bibe xiristiyan, fe ebet we seberet ala dîniha, men'e dibe û sebir dike li ser îslamê, we mate zewcuha, mêrê wê ku dimire, fe be'ese Resûlullahî sallallahu aleyhi ve sellem îlel Necaşî. Pêxember sallam diçîne ba Necaşî, fe xetebaha aleyhî, yanî ji Necaşî wê dixwaze, we saqa anhu îleyha û Necaşî wê dişîne ji Pêxember sallam re, belê, pardon, we saqe, we saqe anhu ji ber, we saqe anhu îleyha ji ber yanî xwe va Pêxember sallam ji ber mehra xwe va dişîne bal Ummu Hebîbe va mehreha. Mehra wê diçîne bal va erba'emiyetî dînarî yanî 400 dînarî diçîne we belexe zalîke ebaha evê xebera hanê digihîje bavê wê feqale zalîkel fehlu la yuqdehu yanî weka bêje o yît babadir tiştî wisa yanî weka bêje ew ew dibê yanî wisa bîla teşbîh dibê ew ew baranekê ku li pozê wî nayê xistinê. Yanî tiştî wisa îfadeyê wan heye vê evê ereba di nava hev de îstîmal dikin. Belê. Belê. Li binê dibêje. Erê yanî min jî wisa jê fehm kir wala yanî dibê çi? Feda'et el-fe'lu ve en yekûne xeyre kerîmîn. Yanî yanî qedaet ku bêje qedaet el-fe'lu yanî ku ne baş be heq wî de îca îca bê el-fe'lu la yuqdehu yanî nayê şikandin li vî hanê ha li vî hanê nayê şikandin li pozê wî nayê xistinê yanî la yuqdehu enfuhu. Yani fe iza arada rukuben naqeti wextê el-kerîmetî wextê poza li deveka qenc siyarê a dorê be enfu li pozê wê dixe. Îca divê viya yekî wisa ye ku li pozê wî nayê xistin yanî weka bêje însanekî qenc e û baş a. Belê. Em derbas dibin. Ve esa we'dun min Allahi. Ev esa hêvî heye, ev ya demek sozekî ye ji teref Xweda da ela adatil milûkî li ser adetê milûka Rebbê alemê daye îfade kirin heysu yeqûlûne ew hatin fî ba'dil hewaic yanî hinkî îhtiyaciyê xwe wextê bibin erz bikin li ser wan dibên çi esa hêvî heye ew leelle ya dibe ku dibe ku bibe. Ama ji xwe dik ew ê bikin, ama wisa kesîn xeber nadin. Ha, ev ya ji adetê mezina ye, Rebbê alemê jî loma wisa dayê îfade dikin. Fela tebqa şubhetun lil muhtacî fî temamî zalike. Wextê ewa dibêjin jî, însanekî ku îhtiyaciyê xwe beriya erz kiriye li ser wan, şubhe jê re namîne ku ev tişt were were ciyê xwe. Çunkî zane ku însan yanî tebîetê mezina ye vê îfade kirin anî, wextê ev îfade tê kirin gotin ew tişt tê cî. Îja Rebbê Alemê jî li ser îfadê wî newayî gotiye. Ya jî ew qesd vebî îtma'el mu'minîn e. Ya jî pê qesd kiriye yanî win umîd bikin, win tima'iyê bikin. Haşa ne ku Xwedayê Teala di şubhê de ye ew ê bibe ya nebe, a divê win wisa umîd bikin. Yanî ew umîdkirin nisbetkirina esatiyê bi bal mu'mina ve ye ne bal Xweda ve ye. Belê. Wallahu qedîrun ala teqlîbil qulûbî we texyîril ehwalî. Xwedayê Teala qadir e li ser vegerandina qelba û degişkirina hala we teshîlî esbabîl meweddetî û rehetkirina sebebê hizkirinê ku tekrar ev miwalata we û eleqeyê we û dostaniya we, eqrebatiya we tekrar dest pê bike, ev ya quwet û qudreta Xweda li serê heye kare çêke. Wallahu Gafurun Rahîmun lîmen esleme minel muşrikîne. Xwedayê Teala hem Gafur e hem Rahîm e ji bona wan kesê muşrik ji muşrika ku musulman bibe. Belê. La yenhakumullahu anillezîne lem yuqatîlukum fiddînî ve lem yexrucukum min dînîkum en teberruhum ve tuqsitû îleyhim. Yanî heta vira tevî me got. Aleykum. Belê. La yenhakumullahu anillezîne lem yuqatilukum fiddînî ve lem yuxricukum min diyarikum en teberruhum ve tuqsitû îleyhim. Xwedayê Teala men'a we nake ji kê anillezîne lem yuqatilukum yanî ji wan muşrikê ji wan muşrikê ku bi we re şer nakin, we re herbê nakin. A fiddînî di dîn de. Lem yuqatilukum fiddînî di dîn de bi we re yanî li ser navê dîn bi we re şer nakin, Xwedayê Teala men'a we nake ji wan. Men'a we nake ji wan. Yanî win eleqeyê xwe karin bi we re bidin dewamkirin. We lem yuxricukum min diyarikum û we ji memleketê we jî dernex dibin. A Xwedayê Teala la yenhakum anillezîne a îja ji çi jî a ew me weka bedel ji pêşî ve en teberruhum Win qencî li wan bikin. We tuqsitû îleyhim û win bi edaletê bi wan re muamele bikin. Wan edaletê bi wan re muamele bikin. Yanî dîqat bike, Rebbê alemê divê bi kafiran re jî bi edaletê bikin. Lê belê misliman bi mislimanan re jî bi edaletê nakin. Înnellahe yuhibbul muqsitîn. Muheqqeq Xwedayê Teala ji adila hez dike. Înnema yenhakumullahu ê me got Xweda nehiya we nake ji vana, îja we nehiya we dike ji kê? Înnema yenhakumullahu ancak Xweda men'a we dike, nehiya we dike, anillezîne qatelûkum fiddînî di dîn de bi we re qîtalê dikin, we exrecûkum min diyarîkum û we derxistine ji memleketê we, we zaherû ela îxracîkum û alîkariyê kirine li ser derxistina we jî. Îja Xwedayê Teala men'a we dike jî en tewellewhum win wan bikin weliyê xwe, win wan bikin dostê xwe, dostaniya xwe bi wan re bidin dewamkirin. Xwedayê Teala men'a we ji vana dike. We men yetewellehum kî wan bike dostê xwe fe ulaike humuz zalîmûn muheqqeq ew ji zaliman in. Belê. En teberrû bedelû minellezîne lem yuqatîlû. La yenhâkumullahu anillezîne anillezîne lem yuqatîlûkum. Xwedayê Teala men'a we nake ji wan kesê ku bi we re şer nakin. Şer nakin. Îca bedel ji pêş wanê ku şer nakin we re Xwedê Teala men'a we ji wan û çi nake? En teberrûhum win qenciyê li wan bikin. A dibe bedel ji pêş wan. Ve kezalîke en tewellû jî ew jî bedelun minellezîne qatelûkum. Îca înnemâ yenhâkumullahu anillezîne qatelûkum ancak Xweda men'a we dike ji vana a çi jî en tewellûhum. Xweda men'a we dike ji wan jî ku hûn welîtiya wan hûn welîtiya wan bikin. A Xwedê Teala men'a we ji wan dike. Yanî ew en tewellû en tewellû çawa bedel e ji pêş anillezîne qatelûkum en teberrû jî bedel e ji pêş anillezîne lem yuqatilûkum. Belê. Ê me'na çawa dibe? Wel me'na la yenhakum an muberreti haulâî. Xwedayê Teala men'a we nake ji qenciya ji qenciya van însanan. Muberret ji en teberrû tê, enê nasî ber serê kiriye tewîla mesderê fi'lê, an muberreti haulâî. Ji qenciya van kesa Xwedayê Teala men'a we nake. Ve innema yenhakum an tewellî haulâî. Ancak Xwedayê Teala men'a we dike ji dostaniya van kesa. Yanî ev ê ku bi we re şer nakin û we ji memleketê we dernexistine Xwedayê Teala û men'a we nake ji qencîkirina wan. Qenciyê wan karin bikin. Ancak Xwedayê Teala men'a we dike, men'a we dike ji welîtiya wan kesê ku bi we re di dîn de şer dikin û eynî zeman we ji memleketê we jî derxistin. Bele. Ve hâzâ eyda rahmetun lehum ev ya tekrar rehmetekê ji teref Xweda da ji wan re çima lîteşeddudihim ve ve ciddihim fil edaweti. Yanî Xweda Teala çîçkî wisa ji wan re sankî ew ke sist dike ha. Yanî ben sist dike ew benê ku ew qa hatibû şidandin di heqê ku xwe ji kafira û muşrika yanî xwe bêrî bikin. Ê xwe bêrî bikin. Indî ê ku şer dikin û şer nake tev. Ev ê ku wan ji memleketê wan derxistine û dernexistine tev. Ê ku di dîn de neyartiya wan dikin û nakin tev. Xwe ji teva dûr kiribûn, Rebbê Alemê got wan jev qetan. Wan jev qetan. A di vir de ev yek ji rehmetekî bû ji bona mumina re got çîçkê wê şidetê sist bikin. Û we cidî em ku cidiyeta mumina çêbû fil edawetî di neyartiya wan de. Muteqedîmetun ev ya pêşketî bû lî rehmetihî ji rehmeta Xweda re bi teysîrî îslamihî a bi pêş bi pêşxistina bi miyeserkirina îslametiya qewmê qewmê wan. Yanî îja yanî Xwedayê Teala carekê rehmê li mumina kir got a van kesa win dikarin dostaniya xwe bi wan re dewam bikin. Ê di diya rabû Xwedayê Teala di ber viya de ji rehmeteka xwe daha teqdîm kir, rêya îslametiya qewmê wan rabû miyeser kir ji wan re ku rêya fetha Mekkê bû. Heysu rexese lehum fî siletî men lem yuhacirû minhum bi qîtalil mu'minîne Xwedayê Teala ruxsetê da di eleqa wan kesê ku lem yucahir lem yucahir minhum ku aşkera nekirine bi qîtalil mu'minîne. Cehren neyartiya mumina şer bi mumina re nekirine. We îxracî min diyarîm û mumina jî ji memleketê wan dernexistine. Xwedayê Teala ruxsetê da çi da? Fî fî siletî men di di yanî di eleqa vana de got di eleqêkirina vana re ruxset heye. Ê ku neyartiyê we re nekin û ji memleketê we dernexistin ruxset heye ji vî re. Belê. Weqîle erade bihim Xuza'e. Evanê ku Xwedayê Teala îzin daye gotiye hûn karin eleqeyê xwe wan re dewam bikin, qebîla Xuza'e bûne, we kanu salehû Resûlellahî sallallahu aleyhi ve sellem ala en la yuqatilû we la yu'înû aleyhi. Got, Vana sulh kiribûn pêxember re, got, ne em bi te re şer dikin û em di elehiyê te de jî alîkariya kesî nakin. We an Mucahidîn, hum ellezîne amenû bi Mekkete we lem yuhacirû. Gotiye ev evê ku pê Xweda îzin daye eleqa bi wan re meriv kare dewam bike qenciya bi wan re filan. Gotine ew kî ne? Wan mu'minê ku li Mekkê mane û hîcret nekirine. Weqîle hum nîsa we sibyan in. Pîrek û zarok in. Weqîle qedimet ele Esma bintu Ebî Bekrîn ummuha qetîletu bintu Ebduluzza we hiye muşrîketun bî qedimet bî hedaya. Hatiye Esma bintu Ebî Bekir. Hatiye ba diya xwe. Ina hatiye ba Esmayê diya wê hatiye. Diya wê. Diya wê ji Mekkê tê Medînê ba wê. Fail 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 ummuhe. Diya wê diya Esma. Diya Esma tê ba Esma. Navê wê jî Qetîle to bîye. Bintu Ebduluzza. Ew jî muşrik bîye, jê re hediya tîne. Ji Esma bintu Eybekir jê re hediya tîne. Ê wisa be pîreka Ebûbekir bi xwe bîye. Erê pîreka Ebûbekir a diya Esma, diya Ayşe ayrî ye, diya Esma ayrî ye. Tamam. Felem teqbelha, jê qebûl nekiriye. Welem te'zen leha fi duxûlî, gotiye tu nayî mala min jî. Fenezelet, Fenezelet, ev ayet nazil bû. Yanî got, Feemeraha Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem, Pêxember sallam emrê Esma dike, en tudxîleha, yanî got wê bibe malê, we teqbîle minha, û van hediyeyê jê qebûl bike, we tukrîmeha, qenciyê jî pê bike, we tuhsîne îleyha. Yani îkrama wê bike, hurmeta wê bigire û qenciyê lê bike. Ve en Qetadete, Qetade gotiye, nesexetha ayetul qîtalî. Vê ayetê, ayeta qîtalê wê nesx kiriye. Yani nesexetha, nesxa vêya kiriye ayetul qîtalî, ayeta qîtalê nesxa vê ayetê kiriye. Yani vê ayetê divê, yani Xwedayê Teala men'a we nekiriye ji wan evê ku bi we re şer nekin. Ama Ayeta qîtalê vêya nesix kiriye. Qetade wisa gotiye. Belê. We we tuqsitu îleyhim yanî we tufîdû îleyhim bil qistî. Yanî edaletê bigihînin wan. Yanî wisa sîrayet bikin bal wan va bi edaletê, edalet bi edalet bi wan re dewranîş bikin. Wela tezlîmûhum, zulmê li wan nekin. We nahîke bitewsiyetillâhi el-mu'minîne en yesta'milû el-qiste me'al müşrikîne bihî, Dibê kafî ye bi wesiyetkirina Xweda ji mu'mina re ku ew jî wesiyeta wî ev e, en yesta'milû el-qiste me'al müşrikîne, ku edaletê bi kar bînin bi muşrika re. Me'el muşrikîne bihî en yesta'milû el-qiste me'el muşrikîne bihî yanî en yesta'milû ji bihî ku qistê îstîmal bikin we yetehamû zulmehim we yetehamû zulmehim û ku zilma xwe bidin muhafezekirin a ev ya kafî ye ji te re muterecîmeten Ev ya tercüme dike en halî muslimîn, ji halê wî muslimanê ku yecterîu ala zulmî exîhîl muslim, ku cüreet dike li ser zulma birayê xwe yê musliman. Yanî kafî ye ji te re, kafî ye ji te re tercüme wala re, yanî ku ji te re dibêje Rebbê alemê tewsiye dike ji mumina re ku bi muşrika re jî edaletê bi cî bînin û wan ji zulma xwe mihafize bikin, a ev ya kafî ye ku dibe tercume ji halê wî muslimanê ji halê wî muslimanê ku cureet dike zulmê bike li çi? Zulmê bike li birayê xwe yê musliman. Yanê dêmekî ewî birayê xwe yê musliman di ciyê wî wan kafira de jî nabîne a. Yanê halê wî loma ew qas bêkeys e. Belê. Bes e geriye vala. Evê ayetê hinkî dirêj e. Xwedê xêra mezin ke baş be Seyda. Emanetê Xweda şev baş qatirê be.